Kampa bi navê Rainbow Day dibe wekû bihênvedanek ji xwendinê ji bo zarokan û her wisa bihênvedanek ji rexneyên civaka wan. Zarokên temen 4 bo 12 salî yên transgender an ku kesin berva jiya regezê xwe hez dikin, dikarin di vê kampê de kesin wekî xwe nas bikin û di gel şarazayan baxivin. They're following their creative interests. Ew li gorî dilê xwe diçin û li vir ew hez nakin ku mirovên cewaz in. Ew dikarin bi suriştiya xwe bijîn û civakekê ava bikin û bêne qebûlkirin. Pêwîstiya civakeka bi vî rengî hişt ku Sandra Collins berî du salan vê kampê damezrîne. Tu zanî berê min digot ku ev kamp ji xemgîniyê dest pê kir. Lê hevaleka min handana min kir ku ez vê kampê bikeme kampa evîniyê da ku bibîte cihekê aram ji bo keça min û zarokên wekû wê. Gelek zarokên bi vî rengî li Amerîka hene. Molly Maxwell dibêje ev yek bi keça wê re çêbû demê ew zarok bû. Once she learned to talk and have a voice, Demê ev mezin bû û dest bi axiftinê kir wê her digot ku ev ne kur e, ev keç e. Lêkolîn vê salê diyar kirin ku qebûlkirina proseya transgender di nav civakê de dihêle rewşa derûniya gencan baştir be. Dayka James Kaplan ne peşîman e ku rê da zaroka xwe di vê proseyê de derbas be. I had to mourn the loss of my daughter and Bo min wek ew ê bû ku min behya keça xwe dana. Lê min di heman dem de bi xêrhatina kurê xwe kir. Demê wî xwest bibe kur, ew dilxweş û geş bû. he was light. Ev 6 zarokên di kampa Rainbow Day vê havînê gelekî dilxweştir in.